Nêzîkî mehekê ye ku hejmareke serkird û endam û alîgirên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ji aliyê çekdarên Partiya Yekîtiya Demokrat PYD ve hatine girtin û hîn çarenivîsa wan nediyar e. Di roja 15 meha borî û di dema veguhestina cenazeya Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê Hebîb Qedrî ji dergehê Sêmalka ji bo bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê, çekdarên PYD hejmareke serkird û endam û alîgirên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê girtin û ta niha çarenivîsa wan nediyar e. Li bajarokê Tirbespiyê yê Rojavayê Kurdistanê çar kesayetiyên diyar yên wî bajarokî di zindanên PYD de ne ku her çar jî serkirdeyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ne. Berpirsekî herêmî yê wê partiyê li bajarokê Tirbespiyê berdewamiya girtina serkirdeyên partiya xwe şermezar dike. Nerazîbûneka dilxemgînî tê de heye ku îro ev hevalê me ne hazirin di cejna qurbanê de û di zindanê de ne û ev girtiya hevalê me bi rastî tiştekî ji karê me qels nake. Em ê berdewam bin û em ê karê xwe bikin û di ber vî mafê Kurdî de û di bin vê ala Kurdî de em ê vê xidmetê ji miletê xwe re bikin. Di roja cejnê de kamîreya Arkê seredana malbata girtiyên Kurd di zindanên PYD de kir û birayê Neşat Zaza endamê Mekteba Siyasî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya got ta roja îro tu zanyarî li ser birayê wî nehatine zanîn. Heta weke îro tewasila me pevre nîne, em nikarin pevre tewasilê bikin ji ber ku ew kes neherin ku neherin wa bibînin em pevre tewasilê bikin. Cejna Qurbanî îro birayê me mamosta Neşat Zaza ne li vê dirê ye. Birayê min Neşat li bajarê Ewropa dijîn û cinsiya Ewropî pê re dixwest weke weka jinê çûyî ku dixwest nav cejna xwe nav xelkê xwe de bike, nav malbata xwe de bike. Lê mixabin ku îro asayîşê pê de ku nehiştine ku birayê min cejna xwe di nav me de bike û em bi hêvî ne ku birayê me zû were berdan ji ber ku nebe tiştekî nebe tiştekî xirab de hatine girtin. Ji aliyê xwe ve Solîn keça Salah Beyro endamê Desteya Rawêjkarî ya PDKSê ku ew jî roja 16 meha borî ve di zindanên PYD de ye, dibêje tevî ku cejn li Rojavayê Kurdistanê her nexweş e, cejna îsal ji ber kiryarên PYD nexweştir e. Weke em zanin îro cejna qurbaniyê ser me de hatiye, em hemû jî weke va malbatê Kurda li îro li Rojava dilê me nexweş e, dilê me sar e her ji ber rewşa Rojava û ji ber girtina bavê em jî dilê me sar e, dilê me nexweş e, bavê em îro di nav me de ye. Her wiha hevalê wî yê girtî jî îro ev middeke dirêj e di hepsê PYD de ne, bê ku sedemeke rewa hebe, bê ku tefsîrek ji girtina wa re hebe. Di rojên 15 û 16 meha borî de çekdarên PYD bi dehan serkird û endam û alîgirên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê li bajarokên Girkêlegê û Çilaxa û Tirbespiyê û bajarên Dêrik û Qamişlo û Amûdê girtin û ta niha çarenivîsa wan nediyar e û çekdarên PYD nehiştine ku malbatên wan jî seredana wan bikin.